هەسکیف دیرۆکە 12,000 ساڵان هێدی خاترێ خۆش دۆست و دژمنێ خوا دخوازە و دبن ئاوێدە دفەتە سەر. ئەو باژارێک کەڤنارێک ku ji dehan zêdetir şaristaniyan re mazûvantî kiribû herwiha paytextê Artûkiyan bû di encama biryara çêkirina bendava Ilûsûyê de niha hêdî avêl xwe digire û kêlî xelk temaşeya winda bûna wê dike. Divê bolgê de doxî gundê doxî de em eserê kevn bû û ji bo her kesî baş bû wa ji bo para teva bi davê de. Tarih bizi yargılayacak yani buradaki şey hüzünlü yani üzülüyoruz. 3-5 ay önce gelip orada piknik yaptığımızı hatırlıyoruz. والله ساعات من جد دلي من شيء قريام مدسي خوها جاني هي سري شيام جي مبو او كي مبو خراكرن دلي ما يشام قريام Ev pir hatoçûna heskîfê bi dervay wê re dabîn dikir lê ew jî kete bin avê û niha têkiliya heskîfê bi jiyanê re qut bû. Eskîf bajaroka 12,000 salan hêdî dibin avê de dimîne. Ev pira ku niha ez li serê me ew pira ku rojane bi hezaran seyaret ser de diçûn dihatin hene. û niha ez li ser vê pirê me belkî di sê roj şûn da ev pir jî bi tevahî dibin avê de bimîne. û ez bibim ew kesê dawî ku li ser vê pirê vê sûretê kişand. Gelek kesayet, sazî û dezgehên navdewletî, siyasetmedar û hunermend bibûne yek deng da ku vê bajaroka kevnar ji xeniqandinê rizgar bikin. Lê çê nebû. Dewleta Tirkiyeyê ya xwe bireserî û bendav hate çêkirin. Taxên heskîfeyên kevnar û sûka wê hatine valakirin û 400 malbat ji heskîfa nû re hatine veguhêstin. Li heskîfa nû 900 xanî û avahiyên xizmetguzariya bajêr her wisa 23 dikan hatine avakirin. Lê tevê serokê şaredariya heskîfê ku ew bixwe jî AK Partî ye, herkes dibêje ku tu bajarekî nû ew ê cihê heskîfa qedîm negire. Zarokan me dûr de çû em dûr de zewicîn zarokê me dûr de çêbû weke got parçek jiyana însan qut dibe hestir çavê matin lê belê hat ava kirin xanî ava bûn bajarên û bezê ez texmîn dikim di demeke kurt da ve ev avakirina xanî zêde bibe yani teqrîban 1000-3000 xanî wê ava bibe. Heskîf bajaroka Batmaniyê ku çemê Dîcleyê wê dike du şeq di çarçoveya projeya GAPê de piştî ku bendava Ilûsûyê hate çêkirin kete bin avê. Mehdî Mutlu Rûdaw Heskîf